Belê temaşevanên hêja yekser ez ê berê xwe bidim birêz Perwar Şemo ku ew jî berbijêrekî Kurd e serkeftî ye ji Elmanya li gel min e. Dem baş birêz Perwar. Di destpêkê de pîroz be. Piştî ku encam derketin projeya we çi ye? Hûn ê çawa alîkariyan pêşkêşî penawber û revenda Kurdî bikin? Dem baş keko. Dem baş. Bi rastî em niha hê negihane dawiya wê, hê gelek kar ji me re pêwîst e. Ez nizanim ka heta çi hedî hûn tê gihiştine ke niha em ser ser neketine. Yanî serketina me ew e got nav grûpa de çend grûpê hebûn em ê yekemîn derketin. Wê piştî vê hênûka komelek ava bibe ji me û ji Elman e. Hingî di nava wê de wê yekî hilbijêrin ku ew hêdî bi navê hemû kesên xerîb li vî bajarî baxivê wekî bibe zincîra neqeba xelkên xerîb û hikûmetê yên cihê qerarê. Vêca bes bi rastî eva gavek gelek mezin bû. Gomestan bi alîkariya xelkên me yê Kurd ku piştgirî gelek gelek. Çawa bi we re alîkar bûn birêz Perwer? Revenda Kurdî penaberên Kurd bi li Elmanya çawa bi we re alîkar bûn? Bi rastî min bawer min bawer nekir ke bi vî rengî wê alîkar bin. Bes bi ez bêjim ê we jî rola we gelekî tê hebû, televîzyona we û gelek kesên Kurd ê ku ji derveyî vî bajarî piştgiriya me kirin, hiştin ku xelkekî mezin pê bihisê û piştgiriya me bike. Yanî heta saet şeşê êvarî ji heşt heta şeşê êvarî xelkek li pey hev bû, qet ji hev qut nebûn û dengê xwe dan. Yanî heta dehê şev jî bûa dê her dengê xwe bidana. Mixabin Saet 6 cih hat girtin û nema karîbûn dengê xwe bidin. Tevlû vê jî me ez bawer dikim we berê xwe dayê me gelekî gelekî bi rengekî bilind deng anî. Belê. Yanî hemî grûpa te bikê nav hev wekî grûpa me nehîne. Belê. Gelek spas ji bo birêz Perwar Şemo berbijêrê serkeftî li Elmanya. Her wiha ez ê berê xwe bidim birêz Rûdî Yûsêf ku ew jî berbijêrekî serkeftî ye. Dem baş birêz Rûdî, di destpêkê de pîroz be. Piştî ku encam derketin, karê we êdî wê çawa dest pê bike, projeya we çi ye? Roj baş ji te re ji me. Dem baş. Ez spasiya pêşketiya we dikim. Spasiya milet Kurd dikim ê ku teva navê xwe dane. Wê hîn tişta gelekî xuya nek. Di heyvê carekê wê wê em ê pevdûr rûnên. Belê. Ne û wê xuya bike em karin bi rastî ev jî enî pêş em hîn xwe bikin gelekî Allah. Encamê dawî wê kengî dest pê xuya bikin kekê Rodî? Xwedê hema heta serê mala wê xuya bikin. Baş e rola revenda Kurdî penaberên Kurd di proseya dengdanê de rola wan çawa bû? Gelekî baş bû. Ez gelekî spasiya miletê xwe Kurd, birayê xwe û xwişkê xwe nî Kurd teva dikim. Gelekî alîkariya min kir û teva dengê xwe da me û ez gelekî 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 we û teva spas dikim. Dewra we jî gelekî hebû we deng we deng xist û we me vî Belê. Û saeta teva xweş bi rastî em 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 roja sêzdeh mehê me dît jî îro milet hatin ew zarokê xwe û dîtek û ser xwe û nesekinîn yanî het heştê sibeha ta şeşê êvarî jî milet Belê. Gelek spas ji bo birêz Rûdî Yûsêf berbijêrê serkeftî ji Elmanya mêvanî bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.